ڕێڤەبەریا پەروەردەیە دەشتا هەولێری ڕادگینە. ڕێبازە خوندنا خوندەکارên پۆلê یەکەم li kampên Penaberên Rojavayê Kurdistanê îsal dêbgiştî bi zimanê Kurdî soranî be. Biryareke nû dê were derxistin dê û bavê xwendekaran jî nerîna xwe li ser biryarê dibin xuyanî. Ev zarok berêvane li Rojavayê çi îro bê çi siba bê gerek ev biryar lêvegerînek lê hebe. بخدا بریاریانه که نب کفامه دجبر از یک جه از نزانم به کردی از بدم زاروکی خوا. هیوی دکن جوا منظماتی گنها ایرود به خدانا عالی کی وش پشت پنابرا و خندنا عالی کیش برگو هی وضعی ما وضعی کی نخوجنا ام کردی سوریا ام هی وضعی ما شردیا ام نکارن ایرو وگرن. Penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li Hewlêrê jî dimînin bi wê biryarê nerazîne. Hêvî dikin ku paşa roja xwendekaran ji nifşên û encamên wê biryarê û vegera bolêt li ber çav werin danîn. Dengê xwedgihên hikûmeta herêm bo xwendina zarokê me ew keçarine û hezarê zarokê xelkê jî hene li vê dêv Kurdistanê zimanê erebî dixwendin ya sîstemê îngilîzî dixwendin. Ew îsal biryar heye ku xwendinê bixine zimanê soranî. هەکە ڕۆژکی ئەم بەگەڕنە وڵاتی خۆ سووریایە ئەو خوێندن بۆمە زەحمەتە. پرۆسەیە خوێندنا پەنابەرên Sûriyê li Herêma Kurdistanê bi alîkarî û piştevaniya rêxistinên navdewletî birêvet çû. Wan rêxistinan mûçeyên mamosteyan û dabînkirina cih û hin pêdiviyên xwendinê pêşkêş dikirin. Lê niha ew alîkarî rawestiyan.